Ji bernameya Jiyana Dayikê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû her wiha bi dayikeke nû re jî. Ji xwe niha jî em hatin mala wê, em li gel wê hazir in, em bi hev re wê nas bikin ji nêz de her wiha çi hûrgulî di jiyana wê jî derbas bûye. Destpêkê dema te xweş bûye Adê? Ehlen sehlen ser çavê ye. Tu çawa yî rewşa te çilo ye? Wala rewşa min elhamdulillah baş e. Xwedê bike. Erê baş im ser xwe ne ji xwe derin û tê û. Xwedê sihetê bide te. Xwe Teala we bistirîne înşallah we bigihîne meqseda we. Sax be. Ya dê destpêkê te nas bikin navê te çi kû derê ye? Navê min Şerîfe ye. Ser çava ya dê. Çavê te neêşe. Şerîfe Hecreşî Şêxka. Te nas kir? Kunya me Şêxka ye. Û tu bi xwe çi kû derê ye? Ez ji vir im. Ev ya mala birê min e. Tu hatî mala wan ziyaret. Ez hatim mala wan bi seyr ji xwe re. Va em jî hatin cem te û miqabelê te. Ya ehlen û sehlen ser çavê min hûn hatin. Çavê te neyê Qîza min. A mala birê min e, va ya layê birê min e, va ya qîza min e cem wî ye. Tu jî hatî cem wan ziyaret. Ez jî hatim ziyara. Û Xwedê em ji ewil de em ne kîkan in, em ne li dûr in. Me ji vir me çûm Tildîkê. Te nas kir? A li Tildîkê 55 sala ma. 55 sal tu li wê de ma? Ez li wê derê mam. Û ez ca anha em çûm beled. Yextiyarê me wefat kir. Rehma Xwedê lê be. Rehme li miriyê we jî be. Û bi Xwedê ez hatime, ez ana ji xwe re hatim seyr cem zariyê birê xwe. Bêhna xwe derxist cem wan. Birayê me bavî wefat kir, cayî wefat kirî, em êm hîn ez sax im. Xwedê emrekî dirêj bide te. Na na bes emrê dirêj nema dixwazim. Çima? Ya dê temenê te çiqas e? He? Temenê te emrê te çiqas e? Xwedê temenê min ez nizanim. Nayê bîra te? Nayê bîra min kesî ji min tezkera min heye di tezkerê de ye emrê min. Te nexwestî tu pirs bikî tu nas bikî emrê te çiqas e? Na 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 ez nizanim min pirs nekir bes emrê min di tezkera min de ye. Nizanim 70 sal e 80 sal e 90 sal e ez nizanim. Temenek dirêj min ji te re hêvî dikim. Û Xwedê la. Ya dê em dixwazin ji te nas bikin. Tu bi xwe te got ji kîja gundî ye. Piştî wê tu bi çend sala tu çû bajar? Te got ez ana li belê. Na ez hîn sala min neqediyayê. Ez çûm mêrik li wir mir, mêrik li wir mir û ez vegeriya. Rehma Xwedê lê be. Rehma li miliyê we jî be. Tu dîs vegeriya? Ez venegeriya mala min li wir ana. Mala min li Hesekê ye. Îca gund xweş e, bajar xweş e? Welleh gund xweş e. Gund xweştir e ne? Gund xweştir e erê welleh law gund xweş e. Çi xweşbûna yê heye yadê? Xweşbûna wî hênik e, pêşiya me re vekiriyê. Velet hewa nav hevdey bîna me re diçik. Tu ji eçqê aciz e. Em ez eçqê aciz in. Em li gund rabûn, mezin bûn û em çûne gund. Û va aniha îca sala me nebûye em çûne beled. Ê beled bi min nexweş. Nebûy salek va tu dîz vedigeri vê dewe? Ez vedigerim tê me ava her carê ez ê bên 10 riya mîn û 15 riya mîn û ez derim malê. A ez ê car dibêm ez ê car neh 10 riya mîn qet 10 riya li wir namîne. Xweş e hat ji xwe re digere. Xweş a ez digerim ez xelas bûm Xwedê ji te razî be. Dê qeyza min dikene. Erê bi xêr dike. Bîna min derdikeve zana min ji mala birê xwe dihatim. Baz hatim mala vî birê xwe. Û di keskî xerîb tê tun ji birayê min zariyê birê min e elhamdulillah. Û Xwedê law ma îca ê me em xwedî milk bûn. Û emale ez çûm ê xwedî pez bû. Te nas kir îca em çûn beriyê. Em çûn me li diwalî danê ê çiyê. Em diçûn av me jirî belaxa ji pez re tanî me ava ve xwarinê ji me sirîş tanî. Û me sirîş di bin erdê de bû. Em dadiketin derece kevir bû. Em diçûn ser çem, çem di bin erdê re diherikî. Me ava ve xwarinê ji xwe re ji wir tanî. Teneke me silîp dikirin wilo werîs û. Ana hûn gelkî diçûn û dihatin. A heyanî me qadûsê xwe dadigirtin. Qadûsê me pênc teneke diçûyê. Me her di qadûs dadigirtin. Ava xweş bû. Ne wek a çiyê bû. A çiyê te'b û şor bû nedihate xwarin. We dibêr û we vala dikir hûn dîsa vedigerin. Me vala dikir ji derve me vala dikir qadûsa heya me dagirtaya. Em di du bûn ne ne yek tenê bûn yekê tenê nikay dagirta pênc cara biçûya bihata. Dê di bin erdê de bû. Û Xwedê me îca ji wir bar kir qîza me. Em çûn li me li Mwêna danî. Me ji duwelî bar kir me çû Mwêna danî. Ji Mwêna em man şixulê deh neh deh riya ne gelek. Çûn Nwardozê got wele îca hîn xweş ê wê di. Em îca çûn Mani'iyê. Em ji Mani'iyê me bar kir em çûn Tirêfawî. Na fidana wan erê. Em çûn wê derê teqrîben mehekê meh û nîvekê em li wir man. Em ji wir ew jî giş kanî bûn û çem bûn û diherikîn. Ev bes ava şor bû. Giş ava ne ava xwarinê bû ava pez bû ji pez re dibû. Em ji wê derê vegeriyan hatin Melgenterî danîn. Nas kir em îcar neh deh roja jî li wir man. Me ji wir bar kir me hat Şemer dûr danî jê vir de bû kena gol Yanî her cihek ne deh roj hûn lê diman. Erê heyanî li wê derê îcar lamê me çûn ji xwe re terî ber pezmezê xwe îcar ev hêkê qitka hêlînê wan dîtin. Îcar me rûyê sîtirekêk dikelandin ê qitka. Nas kir me dixwarin. Em ji wê em ji wê derê em hatin Zihdîş. Û me zihdî îcar keymonê evanê çîka ê tedî evanê bi kirê dişixulin. Me keymone girt em heft heşt mal ketin wê keymon. Me bar kir me hat. Têra we kir? Erê de têra keymon mezin bû. Erê û hinek ji wan li ber pez man tedî pez te bîne û hinek ji me bi erbana dihatin û ê me em ji xwe bi keymonê hatin. Em hatin malê me hinek li Zirganê danî. Malê wan ê hevalê xwe. Em hatin me hinek birin Belik, Xirbebelik. Evê paş me paş Hinek ji û ji cihekî bûn. Erê hinek li cihekî bûn. A me wana hinek li wir danîn me hat ê xwe Îtalya mayî me li Tildîkê danî. Serê qîza xwe neyşîn. Elmuhim berriya me xelas bû. Ew sal çû. Ew sal derbas bû. Ew sal derbas bû. Ev berî çend sala bû? Ji zû de yî ne? Xwedê zû de yî hema ji 67 de yî. Ji zû de ye. A. 67 ez çûm cemala me. Ew sal evaya çû. A dida sala dida me çû îca li li Ênen Eca danî û me li Rwêda ta danî. Belê. Li wê de tew ji êzî e. E, me her sê wara danî heya buhar xelas bûn vegeriyan hatin malê. Ew buhar xelas bû. E. Sala sisiya me car dî çû me car dî li Mircan, Mircan me lê danî. Te dî çiyayê. Me lê danî heyanî vê taliyê em pir tiştek nema kulekê me mirîn îca bi avê. Ava erdê ve dixwarin. Dimirin. Me hat li gundê Şêx Itman danî lê koka çiyê cem xerra. Ya dê ez dixwazim pirsekê bikim. Ew kulekan çi ave dixwarin heta mirin? Ew ava erdê ve kanî bû giş kanî bû. Ew a te got şor? Ya Şor xeyrî bû jî bû? vedixwarin. Kanî bûn. Na li rû erdê bû ne di bin erdê de bû. Pez vedixwar îja pez qey dinya germ bûbû îja pê dimir. Em îja reviyan hatin malê cardî. Me çar sala berrî kir. A sala dinê em çûn ku ya Rebî welleh ez nema Ya dê wextê hûn çûn beriyê bêtir we çi kar dikir? Me çi dikir me pez didana didot û me şîrgerm dikir û me sard û me heyvan dikir û sibê şeveqê lê dixist pez şivana pez re dikir me ji dest dew dikir. Me dew dikilawa heyanî uca hinekan me me toraq diqustan. Toraqa ew dew me diqustan me dikir toraq a û me di ber ra kîsa dida û me dibir dikan hebûn dikanê toraqê dibir û dilama dibir ji xwe re difirot û dihat û em îja dihatin gund carkê a karê me ev bi qîza. Kar wilo pir bû ji bo ne wilo hûn gelekî sibeha zû ra dibin. Em teebîn em teebîn zarokê me jî ê wê çaxê çêbûn teebîn û em jî teebîn a zarok jî birçî diman tî diman a gelek te'me dî elhemdulillah. A. Û bi Xwedê îcar jê pê ve em veqetiyan em li gund bûn. Me ji xwe bîstan datanîn, me ji xwe re nî. Bexçe wan we çê dikir? Na me av tune bû qîza me, av tune bû. Wê çaxê av tune bû. Piştî ev bîrê behrî hatin koran av çê bû. Ê em jî extiyar bûn hew me nema Îcar we kerdî çê tişt nekir? me çê nekir. Û bi Xwedê qîza me me evaya dî li ber riyê û li cem bavê xwe jî ev erd erdê wan bû. Me pûş digirt, kom dikir û dikişandin bi tirêla wan. Kengî wexta wê bû? Wexta mûsimê. Wexta mûsimê dikirin ka û cahûr dikirin têra xwe ê dinê ereba dihat lê dihatanî pezê xwe ber re dayî dixwe. Weka hene bi heq bi qîzan belaş bû. Dihatin dora me tije ereb dibûn. Tije dibûn. Û bi Xwedê qîza me hew. Evana min wê çaxê dîtin. Û em îca piştî veqetiyan yekê toqî ket stî wî ne pez ma û ne kar ma ne tiştek ma. Em îca li malê rûniştin. Me zarokê xwe xwedî kirin. We jî ma we hindik te'b dît. Erê. Piştî koma sal neh li malê rûniştin. Erê me çar pê çar kes sê keçik çêbûn û lawkek. Em hîn te malê bûn. Û jê pê ve îca ew pezê wan ji wan re ma ê me em veqetiyan ji xwe re. Me xaniya ji xwe re lê kirin ketên û li gund. Wa xaniyê me hîn li gund e. Bi Xwedê îja yextiyarê me erd girt, em rabû îja çûn Hesekê cem zarokê xwe. Li wir rabû îja em ketin xêncî şixulê sê meha çar meha yextiyar ma yextiyar wefat kir û anha ez tenê di xênî de me ez û zarokê min li gund beled in tedî xwarina min. Kes li dora te nemaye? La lawkê min didin elhemdulillah li dora min in. Baş e ew cem te ne? E xaniyê wan in ez xaniyê wan de me. E. Tenê me ez tenê di xênî de me yanî em sebra min keskî nayê. Ez tenê. Wilo mirtah tenê. Ez wilo bêtir mirtah im. Te serê xwe reyhan. Û û Xwedê em îca anha li wir im. Îca ez ê bêm niha der riyal vir bim ez derim der riyal cem zarokê xwe li me cîranê wan im. Ez dimînim. Ez ê bi aciz bibim wê hinkê ji wan ê vir dibên ez bi wan re têm vir. Û avîkarî Quran em ê çav bikin. Erê wele law ev ev tişta ye me dî elhamdulillah. Heya. Ev deqê li ser rûyê te çi mena wan e? Xwedê qîza me jî cahil bûn û li vir bûn, malek li vir bû wilo deqandin. Tu menayê nas dikî ev risûmatê ser vê de ser eniya te heye? Ez zanim risûmatê çi ye. Tu nas nakî menayê? Na wela nizanim. Bes xweşik e ha bi te dikeve. Ey nizanim wela qîza min. Avaya me bi dizî danî bavê min nedişt te dî mele bû. Piştî pê hisiya çi wergot? Ê me mê hisiya gola mala hûne guneyê heramê anha wê şîna wî bi bizmara rakin. Şîna va deqa. Çima bizmara radikin? Ê dibê heram e. Dibê heram e ev der û av der. Ev cihê me kuta ye. Erê bi Xwedê. Wela wela va îsal çend salê me ez wî extiyar bûn em li mala xwe bûn li gund. Zarokê me ji me re xirat anîn em ji xwe li gund li gund xweş bû. Destê me jê nedibû. Xanî kêm hebû. Gelkî dilê te bi ser aliyê gund ve ye. Erê dilê min bi ser xênî ve yî bêtir jî kalo çû. Welleh el ezîm dilê min bi ser xaniyê min mala min ve yî cî warê min 55 sal ez lê mame. Ez bê qey min tiştî xwe wenda kiriyê. Ez wilo li ber dikevim ha. Û Xwedê lawo me îca ji xwe re avan. Me ji xwe re taştê çêdikir, me firavîn çêdikir, me şîv çêdikir, me suxra xwe me karîbû bikiraya. Piştî wê tehbê giştikê jî Erê em her zarokê me di dibûn, neh keçik bûn û du lawik bûn. Keçika me her kir cewz zewicî û lawik jî zewicîn. Lawik her kê reştin jinê xwe çû. Û keçik jî her kê çûn cem mêrê xwe. Em her di tenê. Ev dinya wilo ye. Ev dinya wilo ye. 23 sala em her di tenê bûn. Îca li ji ber vê hayê me kes nedihemiland. Em elimî bûn. Yanî pêj. Tenê bên, mal hadi be. A mal hadi be. Erê ki zarokê layê me dihatin cem me aciziya wan dikir. Min jî acizî dikir, wî jî acizî dikir. Di wan çend rojana di rosê re. Erê. Erê bi Xwedê. Û Xwedê la elhemdullah em ne tazî bûn, em ne birçî bûn. Kêf kêfa me bû bes hew emr çû. Yanî jiyan bi xweşî derbas bû. Jiyana me elhemdullah wela bi xweşî derbas bû. Em ne deyndar bûn, em ne maldar bûn, em li mala xwe bûn. Me ji xwe li mêja xwe dikir, me rojiya xwe digirt. Û zarokê me dibû wexta rojiyê xiraz me her tanî ji bo rojiyê. Gavû dibû eyd şekir û xiraz me her tanî ji bo eydê. Her duya ha, her du zarokê me. Xwedê me jî me got em narin. Min nema karî û karê bikir. Karê gund e. Rabû me got la werin me bibin em ê ja bên cem we. Em ê bên em mala xwe ha li hal em narin cem keskî. Erê. Hem jî mirtah be. Erê em mirtah deng tune be erê wela. Xwedê em çûn wir jî du meh sê meha çar meha pênc meha belkî em baş bû. Piştî pênc şeş meha di rojiyê de yextiyar wefat kir. Uca lawkê min got wer cem me, ber mala me. Ez çûm sê meha jî li cem wan mam bi min nexweş bû. Ez çûm ser xwarinê min digot qey ma mala yekî xerîb ez lê xwarinê dixwim. Te bêriya mala xwe dikir. Ez hingî li mala xwe tenê mabûm, min mala keskî nedihembahin. Ez nesax ketim, ez bidim textor tehlîl digot pîrê ji aciziyê. Ji acizî nesax diket. Ez got ji acizî nexweşiya ji tehlîl çê dikirin tiştek tune. Muayene dikirin tiştek tune. Digot wele pîrê ji acizî. Nefsiyen ditehebî. Nefsiya me teban bû. Ez hingî difikirîm wilo li cihê xwe û Xwedê ana jî ez nêm vir û ez nerim wir bi kêfa xwe ez nerim nêm ez ji her diwerî me. Bes ez bi kêfa xwe kes nakev xilqê me. Aha kes nakev ne eva ne ji min dibê çir tu hatî û ne wana dibê çir tu çûyî. Îşê xwe kes min nîne. Ez xwe bi kêfa Erê rehetiya min textor got rehetiya wê li ku yî bera li wir be. Min got ya bo ez rehetiya me ez bêriya wana bikim ez ê herim wir. Û ez agê bêriya wana bikim ez ê bêm kes me neyim tune. Tu li wan vedigerdî. Ez wan car vedigerim kêfa xwe. Erê Xwedê. Wele ji min xirada tîne zarokê min jî. Vana jî qedir didin min û ew jî qedir didin min û elhamdulillah. Xwedê we ji hev dûr bihêle. Xwedê Teala we jî bistirîne we bigihêne heqê we. Gelekî spas. Keçika min. Ya dê. Ha ya dê suala min bê bîra min ez ê ji te re bêjim. Em gelekî spasiya te dikin. Em pir kêfxweş bûn. Em hatin vê de me te dît. Xwedê we bistirîne. Xwedê tim we kêfxweş bike înşellah. Wele law kêfa min ji wer tê. Em jî gelekî kêfa me ji te re hat. Em dixwazin hey cem te rûnê. Ê de rûnê li cem min rûnên ez ê ber ez mer çayê çêkirim ê çaya kê vexwin û em ê ji xwe li cem hevdu rûnê law. Elhamdulillah zimanê we jî derket çêbû. Gelek em kêfxweş in bi ziman. Belkî xwe di atişkî jê çêtir jî ji me re bîne û. Înşallah. Înşallah. Carek din saeta te xweş be. Xwedê keskî nexeyîbîne tu ava va şehîda li erdê nekeve. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vê dirahanê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Jiyana Dayikê. Ji xwe em bûbûn mêvanê gundê Kox. Me demeke pir xweş li gel wan qedand. Em li vê dirahanê jî digihêjin dawiya xelekê. Li bendî me bin heta heftiya bê bi xelekeke nû her wiha bi dayikeke nû re. Ta heftiya bê hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.